Guhdarên Hêvî FM dema xweş bê. Ez Emel Elî di koşeya peyvên bê sînor de li gel we me. Îro em ê li ser federaliyê biaxivin û cudabûna di navbera wê û di navbera konfederaliyê de bidin xuyanîkirin. Federaliyê tê awakî hikûmet tê de desthilat tê parvekirin di navbera hikûmeta merkezî de ya ku tê naskirin bi hikûmeta yekgirtinê yan hikûmeta federal û hikûmatên xweceh yên herêmê ku ev yekîtiya federal ji wan pêk tê. Her herêmek parçek bi xwe ye di aliyê sultatê teşrî'î û tenfîzî û qedaî de û ev maf tên xuyanîkirin di destûra dewleta federal de. Lê tevahiya van herêma di bin destûra welat a federalî de kar dikin. Û bi vî rengî di hikûmet hene ya merkezî û ya xwecih û di siltê teşrî'î hene, encûmena neteweyan û tê de ji her herêmekî nûner hene li gor miletê wan û encûmena gelî ya xwecih. Nivîsê herdu siyasetmedarê Îngilîzî Albert Daisty û James Price destpêka federaliyê wek nazariyakî dan xuyanîkirin. Gava digotin di merc hene ji bo dewleta federal ava bibe. Û yekemîn dewleta bûyî federalî Emerîka bû. Di sala 1887 ê de û di dûv de Ustralya di sala 1901 ê de û Meksîk di sala 1917 de û di vê demê de bêtirî 30 dewletê federal heye. Karê girêdayî hikûmeta federal û ya xwecih. Ev kar tên beyankirin û tevahiya karên din dimînin ji bo hikûmetên xwecihî û bi piranî hikûmeta merkezî ji karê wê ye yek parastina welat û desthilata leşkerî, dido siyaseta ji derve, sisê emzekirina hevpeymanê navdewletî, çar siyaseta aborî lê piştî şêwira hikûmetên xwecih weke mîzaniyê û belavkirina wê li ser herêman. Pênc kar û barên girêdayî bi sînorê welat ve. Ev kar û mafên herêman tên parastin ji aliyê mehkema destûrî a bilind ya ku peyda dibe li her welatekî federal. Federaliyê û konfederaliyê. Di dewleta federal de her herêmek serbixwe ye di karê hundir de û tev de girêdayîne hikûmeta federal. Lê di dewleta konfederalî de her dewletek serbixwe ye lê hevpeymanek heye di navbera wan de ji bo hin karên hevbeş bikin û ji bo pêkanîna van karan hin komîteyên hevbeş tên avakirin. Ev girêdan tê ji encama berjewendiyên hevbeş di warê aborî de yan siyasî de yan leşkerî de wek Yekîtiya Ewropî û hin cudabûn di navbera her du awayên girêdanê de hene. Di dewleta federal de siyaseta ji derve ya herêma teva yek e û her herêmek nikare dev ji yekîtiyê berdê bê ku vegerê hikûmeta merkezî. Cinsiya mirovan li tevahiya herêman yek e û serokê dewletê hikûmeta merkezî heye û elana şer tê ji aliyê hikûmeta merkezî ne ji aliyê hikûmeta herêman û tevahiya van mafan dijî taybetmendiyê welatên konfederalî ne.